Em dirabin çina welatekî û em nizanin di wî welatî çi li hêviya min bîtin û dê çi li ber singê min rawestîtin. Min nanyasim, tenê zanin ez Kurd im û ji Kurdistanê hatîm. Ya xerîb e, cawaz e, hacî kebab e. Temenê min bû 37 sal. Di van 37 sala min jiyana xwe, zarokîniya xwe, kar û xebata xwe xir li Kurdistanê kiriye. Lê ji nîka dirabim çima Ewropa careka dî lê jiyanekê ji sifrê dest pê kim. Her tiştekê dîr. Hezar mirovê tu saj dilvara bînî. Di bo xwe bo hewe ev rêke di rêka vê bernameyê de nêzîk kim. Parîs. Silav û rêz, bîner têja Xweş TV rojê tewe çawa diborin careka dî li ser ekrana Kurdistan 24 em dê bernameyê xwe bi hewe pêşkêş keyn li dûra we li dûra we ku em qesta hemî Kurda dikeyn hemî Kurd xwe di vî bernameyê de bibînin. Bo nimûne em li cihekî gelekî ciwan û berniyas hîn hemî hatine vê rê eger we nehatibine vê rê jî hewê didî ka çawa û çawa nîne. Em ê li Parîs careka dî dê bernameyê xwe sîzinekî nû ciwan dest pê keyn dîwana we ya xweş e ha dê bi me xweştir lê hên. Hindeka. Birç îvel firot bû. Ew çawa? Berî nû keka sal li şêsta bûyne, çila pênciya bûyne, hindeka ve firot bû. Başe xelê çendê şeraza ye. Çendê şeraza te Birç îvel çawa firot? Nê me nê me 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 qit'eka erdiya ye em nizanîn firoşîn ba bûye ser navê me. Hemî gava mirov şit Ewropa da Xwe ava bikin. Xwe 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 bi ser bêxît. Lê gelek wekî dibînin weke destê min ê çepê hezar mirovê tişta ji dilvara bînî. Bo nimûneyê tu şî karên nebaş bûyî, madên bêhoşker bûyî. Yanî ev şa li vê rê ava bît û xwe çêket. Şîna hevbavêrê bo nimûne wisa rezîl biba li cihekî wisa gelekî gelek gelekî berniyas bila karê xwe kiriba ciwan û li vêrê jiyana xwe biriba serî. Yanî kurt û kurmanc ev welate tu çi tê de baş bî û tu çi tê de xirab bî. Tu çi biya xwedanê burçî vil û tu çi wekî biraderê henî û xwe binvî. Ha nizanî ka kengî şev e, kengî roj e, hey dinyayê! Em nebûyne xudanên di welatekî serbixwe. Lê serok û serkirdêd me û xelkê me û kurdêd me bên ku bi rastî jî jêhatî li derveyê Kurdistanê li ber çavêd xelkî gelek gelek mezin û berniyas in. Ev rike seredariya van welatê dosayê mezin hîn dibînin. Seredariya wan li gel Kurdan serederiyeka gelek geleka mezin û ciwan e. Em ji gelek welatan berniyaztirîn ku ev e ew bi sedahan sal e bûyîne welat li ev rike qîmetê me Kurda, zîrekiya me Kurda, çalakî û serok û serkirdên me Kurda wel xwe kiriye li hemî canê deng vedaye. û heşt Kurda bikin. Nûnerê Hikûmeta Herêma Kurdistanê li Fransa û li Parîsê bibînin. Ew jî Elî Dulemerî ye ku ji wan kesên bi rastî jî nûneretiya hikûmetê bi rastî jî gelek gelek ciwan karê xwe dikin vêrê û gelek çalak in. Hîn bawer dikin ku ji gelek sefara û konsulên ku li balûzxanên gelek welatan li vêrê hene taybet li Parîsê lê ew gelek gelek baştir û pitir kar dikin û gelek gelek diyartir in. Ji gelek ji balyozxanên welatê diyek welatê mezin bû nimûne. Em rûke spêdî em hatine Parîs. Parîs çawa ye? Parîs a bi dilê we ye. Parîs ciwan e. Lê hema jiyana Parîs ya bi zehmet e. Nûnera hikûmetê ev rûke li Parîsê bû nimûne. Em dibêjin balyozxane. Me balyozxane nîne. Lê wekû Kurda nûneratî heye. Lê nûneratiya me li Parîsê û li gelek welatên dî bi rastî jî ji gelek balyozxana giringtir in. Hindek pisyar hene. Ez gelek dixwazim biçim van pisyara ji nînerê hikûmetê bikem. Hindek alî li vara peyda dibin. Em Kurd dema nîneratiya hikûmeta Herêma Kurdistanê dibînîn, em hizir tîne me çina mala xwe û nimûne ve êk ji. Logoyê welatê me ku welatê me bi vê berniyas e. Em niha biçine jor ve cenabê Elî Dulemerî bibîne ku nînerê hikûmetê. Hîndî bînîn jî gelek bi rastî jî silav û rêz silav û rêz. Hîndî bînîn jî dema em çine jor jî cenabê wî jî hîndî gelek gelek bînin ku bi rastî jî wekî hevala digel me ne eger xelkî xêr wisa. Silav û rêz çawan in baş in. Mamosta tu çawan î baş? Xêr bê halê te Xwedê baş e. Çawan in? Xweşhal bim te bîn me ve carek dî. Gelek Çend saleke min tu nedîtî? Du sal? Bo nimûne, hindek ji Kurdistanê dihên yên Ewropa. Çi bo nexweşiyekê, çi bo xwendinekê, çi bo seyranekê û sefrekê tê navara babetî hemiyê xeletê dikin. Çin xwe teslîm dikin û mafê penaberiyê dixwazin. Ev arîşe gelek geleke mezin e. Divê tu hîn hemî bizanin. Hindek pisyarên wisa ez dê xelik bim dê çim van pisyara ji wî kem. Ev ê nûke bûye serok. Bo me yê baş e bo me kurdan ne. Belê yanî ji bîr nekin piştî ew rûdawê 16 Oktoberê Serok Macron bi şiya abluqa siyasî û dîplomasî ser Herêma Kurdistanê bişkenît û serdana Herêma Kurdistanê kir sala rabirdû heyva axira heyva heşt çayo bi Serokê Herêma Kurdistanê Serokê Hikûmetê ket û gelek muhîm bû û çend rojê berêj telefonê digel Cenab Serok Barzanî kir û Doxê çeqbestiyê Êraqê da ke ema gelek giring e bo me. Dergê me vekiriye bo heme kesekî ya nûneratiya hikûmeta Herêma Kurdistanê bê ciyawazî dînî, ayînî, neteweyî bo her kesek bête vêre ew ca her kesek bî çi li Herêma Kurdistanê, çi li Êraqê, çi li parçê dî yê Kurdistanê bêt em xizmeta wan dikin û dergê me vekiriye heme û me dostane gel hevalê di xwe yê di êreş çêkirîne bo ew bişên pêk ve kar bikin çunke tenê ez neşêm kar bikim. Pêwîst e yanî Em toreke networkê çêbikin gel hevalê xwe dîke gel ew kurd dike şarezayî heye li vêrê û gel stafê xwe de me şiyaye wane heme bişîn pêk ve xizmeta lobiyeke mezin bikin xizmeta gelê xwe bikin. Bînerê me êk li va rabîtin arîşek hebîtin. Ew şin çawa pêwendiyê pewe bikin. Ji beregaya hewe li cadeka geleka serekî li Parîsê ya ji me ve. Bes demên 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 karî kengî ne û çawa ne ez zanim cenabê te piştî karî pitir şûr diketin yanî piştî kar bi dimayek tê. Feqet ofîsa me dikevîte nêzîkî Burcê Îvir, sentara Parîsê ye, cihekî muhîm e, çendîn balyozxaneyê dinya lêre ne, Astralya ye, Kuba ye, Arjentîna ye, welatê dîke û baregeha UNESCO jî vêre ye. Saetê me resmî bi xwe saet em saet dehê beyanî heta şeşê êvarê bi şêweyekî fermî bes karê me Zîyatir e. Em hem wext eger mecal hebe em telefonê saet heştê sibedê ji telefona cewab deyne ve û saet deh yazdeh şevê ji telefona cewab deyn. Heta rojê pişûş em kar dikin. Çimkî karê me yê diplomasî ye. Hindek merasim, hindek çapêkewtin saet heft, heşt, nehê şevê dibît taybetî bo nanxwarinekê yan koktêlekê. Boye em bijîn yanî karê me zîyatir bê em bijîn 24 saet ser 24 saet heft roj ser heft roj wekû nûneratiya hikûmetê herêmê Kurdistan ez çi ez çi stafê min îş. Gelek baş e. Stafekî gelekî baş e wey hey. Kurd hatine vêrî gelek arîşe hene. Belê bêguman yanî her welatekî bî ke hewelatî tête we dê tûşî arîşa bêt heya pasporta xwe bizir diket heya tûkî kêşekê xêzanî dibît heya bi daxewe çendîn penaberêt me bi daxewe lêre bûne qurbanî bo wê em termê van bo xan aîlê wan bizivirînewe û meşakil zor in bi xwe dizane ew ê hatibît bi pê pêwîst me hawkarî kiriye û ew berdewamên hawkariya wan dikeyn. Rastî ew şansê me yê hey Fransa yanî kurdê Fransa wêneyekî zor ciwanê dem Fransiya hey. Yanî raya giştî xelkê Fransa gel Kurda de heye. Ew cihekî ku bêje ez Kurd im û pêşmerge evro û bi zor şanazî pêşwazî cenabê hin dikin yanî li Kurda dikin, li me dikin. Xoştirîn şt e yanî ez bêjim take welatekî raya giştî xelkê Fransa û herwiha hikûmeta Fransê hej Kurda dikin. Û ji bîr nekein Koşka Elysée sê cara bi şêweyekî fermî pêşwazî li wefda şanda pêşmerge kiriye û peywendiyên me bi rastî digel hikûmeta Fransî, digel hemû dam û dezgayê wan, digel xelkê wan zor zor bi hêz e. Û take welat e bê berjewendî hawkariya Kurd e her çar parçe Kurdistanê bi taybetî Başûra Kurdistanê kir. Ew berhemê raperînê bû çunke pêncî heyva sê raperîna Kurdistanê bû me bînî Paş çendîn sala me dît Herêma Kurdistanê çend pêşkeftiye Hewlêr, Dihok, Silêmanî, mentiqê dîke bo nîşan xelkî bideyn destkeftê raperînê çi bûye ev ro bo me û piştî me çend çalakî dîke jî hebûne bo pêşmerge, bo xwarina kurdî û me em berdewam dê bîn înşallah bes ew du sal ber xatira ber mişkilê koronayê me neşiyan înşallah em dê çalakî dixwe keltûrî berdewam bikin. Gelek ciwanên dibînin bo nimûne paytextê me Kurdistanê em şanaziyê pê dibeyn Hewlêra paytext e. Paytextê me serê me yê pê bilind e yîne. Akrê ye. Belê Amêdî ye. Hewraman ye yîne. Ne Akrê ye Hewraman ji te de heye gundê. Ew e. Zaxo ye. û menteqêt me yê Krîstiyana ne û Duhok e û Silêmanî ye û çend eşkeftêt mezin wekû eşkeftê Şaneder û ane tê de ne. Yanî me nîşe da yanî ew e hin beşek in li wêne eger ne wêne me teqrîben nêzîkî sed û hindek wêne bûn. Hatinûçûnê te li Parîsê barabitir piya ne û vêrê paskêl geleka bernyas e, bernyastir e ji trombêlê enê tu bê û biçî xweştir e jî. Belê wela zîyatir ez pêya û paysîklê rastî hatişûyê dikem. Rojane teqrîben 10 ta 12 kîlometre pêya û nêzîkî 20 ta 30 kîlometre ji paysîklê ez hatişûyê dikem. Gelek gelek ciwan e wela keyfa min gelek tê. Xweş e çunkî hem wextê te hem riyaze ye. Hem ciwaniya Parîs bîne. Terasê tu wanê teyî dişê qehwekê xwe çekî xwe yanî ez şana xweş e car car pêya biçe qehwekê xwe ge biraderekî Behs tiştekî bike, xweşiya Parîsê ewe daye û bajarekî vekirî ye û zindî ye zindî. Mêvanê di girêngê hatibû me cenabê Serok Barzanî, Serokê Herêmê, Serokê Hikûmetê û herwiha parlamentar û herwiha Mîr û Şêxê Êzdî hatine vêrê mawê çûyî dîdarê gelek mezin hebûne tiştane bo me giring in. Her kesek bêt me şayet yanî peywendî baş gel dam û dezgehê hikûmetê Fransî dirust bikin û bi şêweyekî baş bêne pêşwazî kirin ke me zor giring e bo me. Feqet me Kurdî baş ê te ya ro taybetiya cîlê duyê em bêjîn dam û dezgehê Fransî kar dikin, şarewaniyê di Fransa kar dikin, heya doktor e, heya mamostayê zankoyê ye. Heya em berpirsiyatî wergirtine dezgehê hikûmetê Fransî, em hemû wekû hikûmeta Herêma Kurdistanê em piştgirî wan dikin û maweyek pêştir me merasîmek çêkir bo ew gencê hindek tiştî nû li barê aborî çêkirîne, bi taybetî binê startup. Hindek application çêkirîne, program çêkirîne ke xwe digel sîstemê aboriyê Fransa guncandiye me hindek xelat danê. Çi proje hebûne salê dumayekê de ku bi rastî jî şanaziyê pê bibe ne bike yan karekî gelekî baş bû hevekî. Xwedê teqrîben ev du sal in rabirdû me çalakî kirîne. Yek li wan me yadek bo Pêşmerge û bo Helebce kir. Gel cengawerê pêşû Fransa hem Wezareta Bergirî, Wezareta Dereve, Şarewanî Parîs beşdar bû ke me zor giring e bo yadeke Helebce û Pêşmerge de. Û her wiha merasîmên behs kirî bo gencên Kurd. Yekek li programê hikûmeta me yanî nûneratiya hikûmeta Herêma Kurdistanê em vên gencên Kurd e wê xawin xibire û şareza em kom bikin, bişin pêkve kar bikin û em piştgiriya wan bikin, bişin serkeftî bin li warê xwe de û yarmetî gencî dikeş bidin kê tên nûke. Ew projane em şanaziyê pê ve dikin. Em bişin berdewam bîn salane ew bernameye encam bidin ew taybetî li heyva sê ke zor bonê xweş û nexweşê di Kurdistanê tê de hene weke Raperîne û Helebce û Dayikbûna Barzanî Nemir û heta Newrozê de û giringî bi warê aborî û keltûrî bidin çunke zor giring e li Fransa em bişin bi warê keltûrî û huneriya kurdî bînîn çunke Fransa welateke giringî bi şaristaniyetî û keltûrî hunerî û roşenbîrî dide Yekek ji programê ew ye ke em ser kar bikin û programê bazarganî û aborî jî. Berlîn. Hey mala min, hey mala min ê. Elmanya bayrê xwe ez gelek gelek pê nayînim hîn zanim bû. Çunke di rojê de li Ewropa dibîte bihar, dibîte zivistan, dibîte payîz, dibîte havîn, bi çakî tefte bîtin. Demê zarok min hizir dikir Kurd tenê li çar parça dijîn anku her çar parçeyên Kurdistanê. Min nezanî Kurd li Rûsya hene, Kurd li Ezerbeycan û Tacikistanê hene, li Ermenistanê hene, li Libnanê hene. Ev rûke bi min gelek gelek rojeka ciyawaz e û ya xweş e. Min zanî ku kiçeka me ya Kurd, Kurda Ermeniya ye, stranbêj e û hunermendeka gelek gelek ya dengxweş e. Em hatine Berlînê, em ê çîn ke beref wê hunermendê çîn, hunermende jî ez bêjim parêzer e anku mihamî ye. Dê çawa bîtin hunermend kî ve, parêzer kî ve? Navê wê Natalya ye, Natalya. Erê erê ew li ser çi kiriye sêran ha 15 ye. Lê berî ev biçime dev, min hizir kir eger ez badînî yan soranî gel baxivim ew di min negihîtin. Lê dema çûme wêrê min. Ebed hizir nekir ku ez yê li dîwana kiçekê ku li Ermênya bûye û mezin bûye di hosa bersiva min de din. Pîrozî berhemek nû te anî xwarê. Gelekî spas, gelek spas. Got muhamî ye tu parêzer î. Belê. Ev her du karê me pêk dikin nakin ya. Yanî mecbûr. Erê dê gelek baş e. Em li mala wê ne. Em kîra Berlînê niha? Em niha Berlîn Lichtenberg e. Yanî ew aliyê aliyê şerqiyê Berlînê ye. Şerqê Berlînê ey maşallah ey maşallah. Em Lichtenbergî niha. Em li Lichtenbergîn li li Berlînê li Elmanya li mala hunermenda hêja û xweştivî Natalya. Natalya li kurmanca wê gelek baş e lê ama hîn zanin ku Kurda me ya Ermenistanê ye. Hey maşallah maşallah. Surprisek jî dê bavê min ji Ukraynayê jî. Aa hatin. Belê hatine vê derê ne. Ya kiçkarî çi me re bijî carek din çawa bû? Dê û bavê min ji Ukraynayê penaber bûne hatine vê derê ne. Ha dê ku bavê tu ji Ukraynayê hatine wekû wekû penaber hatin. Belê belê. Yani dê ku bavê te li Ermenistanê nebûne lê li Ukraynayê. Ukraynayê belê. Lê dîwanek û civatek xweş bît înşallah. Deşta Hiranî girme deşta Hiranî girme agir dibare ser me agir dibare ser me way Çend salên benda tim me çend rojên benda tim me çi dibe tu werî cem min çi dibe tu werî cem min way. Dê bavê te bimre kur û sêwî bimînî Kur û stû xar bibî kur û teniya min bî kur û way. Qurbana çavê te bim. Tu çawa nî? Baş im wele baş im. Siheta te baş e? Baş e. Ya keça te jî baş e, tu jî baş î. Ha ev diya ev diya te ye? Maşallah. Meyrem. Meyrema? Meyrema Hemîd. Ebadê ew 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 dema ku du dene niyasîn navê bavê jî dibêjin. Meyrema Hemîd. Maşallah yên çawa ne baş in? Baş im, baş Zor im. spas. Mamosta tu çawa yî? Walla wê dîwana te xweş be. Navê bavê te çi ye? Mistefayê Mecîd. Mistefayê Mecîd. Hê? Çend canê ku du dene niyasîn. Zor spas. Ka me birînîn, ka me birînîn. Ev du meh e Meyrem vê derê tevî lawê min. Ez ew dibe deh donzdeh roj e ez hatime. Ê gelek baş e lê ema lê bi rastî jî bi dîf pêzanînên min te jî bi rastî jî xizmeta Kurda kiriye li li Ukraynayê. Ew xizmeta te kiriye bi rastî jî xizmetek ciwan bû mamosta. Erê ez berpirsyarê Kurdê mentîqa Nîkolayevê bûm yê Kurdê Ukraynayê. Me dîsa peştî helweşandina Sovyetê ev têra sî, 32 sal em ji Ermenistanê hatine Ukraynayê. Ukraynayê wê derê dîsa me ez berpirsyarê Kurdê wê derê Nîkolayevê bûm. Me pir hindik bû nav milet kar dikir. Natalya wê derê bû berê. Dê bavê min Ji Îdirê ne, Îgdir, Îgdirê ne. Lê dê bavê Meyremê ewana ji Wanê ne. Ji Wanê ne. Wanê ne. Ey mala min ê. Bajarê Wanê xweş e. Wanê erê. Wanê loma jî Meyrem jî dengê wê xweş e. Sa jina Talya dengê wê xweş e. Îro bi rastî jî dengê wê bi rastî deng vedaye. Li li tev nava hemî Kurdan da. Ev dengê wisa yê xweş lê te ew keça wisa ciwan pîroz be bi rastî jî pîroz be. Ne spas spas spas. Ka em kafeya me çi lê hat kafeya me? Kafe hazir e. Belê kafe hazir e. Hîn di mal de pir in. Ez û du zarokê min in yani em malbatî ne û dê bavê min jî niha cem min in. Sebra te bi wan hatiye? Xwedê pir. Ya. Got min got min ku tu Parêzerî jî an ku mihamî. Ev her du karê hunerî û mihamî bi hevdu dikin yan na yanî çawa bijin em bijin ma tu çawa li gel van her du şûlat qetînî? Xwedê tiştê ji hev dûr in yanî pir dûr in. Lê ji ber ku karê hunerî hema nav rihê min de ye yanî mecbûr im ev biçûktî de huner heye. Ew jî ji bo ku mirov bikaribe alîkarî gelê xwe bike, mirov bikaribe bi zanistî kar bike û yanî ew karekî baş e. Gelek baş e. Li Ukraynayê min dest bi karê hiqûqî kir, vê derê jî min dewam kir. Erê bes lama vê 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 dimayekê tu ça Kurdistanê Kurdistan çawa bû xweş bû ne bi rastî jî me bêriya Duhokê kiriye û Zaxo Hewlêrê Silêmanî me kiriye bi rastî jî çawa bû Xwedê? Gelekî xweş. Ev yekem car bû tu çûyî? Ev yekem car bû. Çawa bû? Bi Xwedê ez heta hê niha du roj in heşim nehatiye serê min. Wek xewna ye wek xewna. Wek xewn û wek xeyal e yanî bi rastî gelekî xweş bû ez careke din dîsa biçim Kurdistanê em ê biçin televîzyonê jî. Dema min kêm bû bi rastî min nikarîbû me ji bo vîdeo klîpa çûbûn yanî min nikarîbû ez biçim televîzyonê jî lê tiştekî. Gelek baş. Em ji bînekin Natalyayê digel gencekê me ku derhênerek û hunermendekê me yê Kurd e. Ha vedengî qehwê ye ha nebijin mayka we ne baş e. Rênas Mîran ji gencên me yên Kurd em gelek hez jê dikin. Hindek berhemên ciwan berhemê wî jer wesa digel hevkariya wî digel Rênas Mîran kur karekî can we kir rastî jî ew kurekî gelekî zîrek e. Belê belê gelekî şansekî baş cem min hebû ku ez bi gel Rênas Mîran kar dikim. Eva bû du sal. Gotî Natalya çû Kurdistanê. Klîpa xwe çêkir lê min wêneyê wên dîtin rastî jî cilê Kurdî li ber bû. Bejna bala kiçin Kurda jî cilê cilê Kurdî ciwan dike ma ne mamosta. Erê ema Natalya biçûktiyê va ew cilê Kurdî, rewşa Kurdî, em bêjin çanda Kurdî ew wextê çûktiyê de ema ew hez dikir. Tu Kurdperwerî. Di bin eger dey ku serekanî serekanî tu ne. Gorî rehê me ewa jî sab gorî rehê ku me doyê de. Ewa bûyê rehê me mezin biye ew jî Kurdperwerî ku nava me de tu nebiya. Belkî ew jî qasa ser Kurdîtiyê neçiya. Dibêjin serekanî ya paqije serekanî. Natalî li welatî çawa pêşwaziya we kir Kurdistanê? Ez bijim tu çûy gelek Hewlêrê, tu neçûy Duhokê. Rast e, em çûn Hewlêrê, em çûn Rewandiz, em çûn Şeqlawa, em yanî gelek geriyan. Bi rastî yanî me planekî wisa tinî bû em biçûn televîzyonan. Me got em biçine klîba bikişînin û Ama vê carê tu biçî, lazim e tu biçiye Kurdistan 24ê, em ê hemî te mêvan bikin, hunermendeka wekî te Ermenistanê bê te Tu hatî welatê xwe ya tu neçûyî malek xerîb. Ma çûyî malekek xerîb ne. Ew hîsta ku min dê bavê xwe re jî got ku hîstekî çawa ez mala xwe de bim. Yanî heta tu va ala kesk û sor û zer tu her di dilê însana xweş dibû. Bi rastî tiştê wisa min neytibû yanî wek xeyalek bû. Li mala wan jî li mala wan jî alayê Kurdistanê hê bilind kiriye. Çend keyfa me hatiye. Ez berfim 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 lê lê nar lê lê nar Ez berfim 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 lê lê nar tu delalî Ez berfa çiyayê sorim lê lê nar lê lê nar Hemal ya dor bi morim lê lê nar tu delalî. Hay hay. Ez bir façakî spî me lê lê nar lê lê nar Hemal ya dor bindî me lê lê nar tu delalê Ez berfim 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 Lê lê nar lê lê nar Ez berfim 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 Lê lê nar tu delalê. Natalî cîranên te yên Kurd hene li vir? Xwedê cîranê Kurd tune lê ez bêjim malbatek heye ew cana dinêr Kurdî û nîv Tirkî diaxivin. Yani Kurdê Bakur in. Lê tu zanî ew cana Kurdî zêde naxivin. Belê. Lê ez dibêjim ez ku dibêm Kurd im. Gelek baş e. Lê bi rastî jî Natalî axinek ciwan got gotî şansekê min heye bavê min û diya min Kurdî li serê me kiriye. Belê rast e. Yanî ez di wî de pir şanslî me de biçûk biçûk jî bûn bavê min behsa Kurdistanê dikir. Çi digot çi digot babê te çi digot çi behsa Kurdistanê? Serokê me heye. Mela Mistefa Barzanî digot Kurdê me yê li Bakur hene, Kurdê Rojava hene, li Başûr de rojekî Kurdistanekî ava be. Yanî Evel wî çaxîn li Ermenistanê bûn? Belê, em Ermenistanê ez hê temenê min biçûk bû ez çend salî bûm? Yanî 10 salî bûm. Sîdek te îna xwarê bi çend traka pêk hat, ev berhemê hene çawa çêbû çawa çênebû? Xwedê eva berhemê min ê duyemîn e. Yanî ev albûma duyemîn e. 2002 de albûma yekemî derket. Bi navê Xeyal. Îja wê çaxê xeyalê Kurdistanê bû. Yanî min stana min bi xwe bû. Îja min got rojekê ez biçim welatê min yanî wek xeyal min dît di xewna xwe de. Ew ji xewna min jî pêk hat. Eva CD'ya duyemîn e. Derheneriya vê CD'yê jî hên Rênas Mîran çêkir. 12 strak in, 12 stran in. Ji gelek deverên Kurdistanê wek em bêjin aliyê Behdîna Ebdulwahîd Zaxoyî heye. Strakek ku yek stranê ya hunermend Ebdulwahid Zaxoyî ye û yek jî te ya Kurdistanê Kurdên me yên Ermênya bi. Ji Radyoya Yêrîvanê du sê stran. Hunerê Kurda yê hemî parçên Kurdistanê tu li vê albûmê de kom bikî. Belê, yanî hedef ew bû. Tiştekî wisa, tiştekî wisa ciwan. Hedef ew bû ku rojekî di albûma min de her kurdekî xwe li wê derê bibîne lê dîsa jî ez dibêjim hîn tiştên nû xweştir pêşa me de hene. Hîn dixwazim di zara bi zaravayên soranî û zaravayên zazakî jî hebin. Ew jî di pêşerojê de. Lê bi rastî jî klîpên te mişkîle ne. Çima? Car tu li Îspanyayê, car tu li Ercentînê, car tu li Amerîkayê, car tu li Kurdistanê. Ew jî mana Çima xwe, mana xwe Çima tu li mala xwe naronî? Na niha tu zanî çawa ne? Huner tiştekî gelekî berfireh e. Erê. Dema tu bêjî ez hunerek çê dikim, tu gerekî ne tenê kurdî kurda bifikirî, yanî hedefê me çi bû? Me got em kultura kurda, em muzîka kurda bi miletê din re jî bidin naskirin. Yanî mesela me çima li Barcelonayê çêkir, me li wê derê hindek kesên îspanî jî me hanî. Heta miletê Îspanyê jî temaşe dikin. Ema min got dema min temaşeyê klîpa te Barcelona kir, cilê te jî mîna Îspaniya bû. Na tam na, çek kurdî jî hebû. Ema ew hindek wisa diraqisîn û wisa dizivirîn min gotê. Min gotê Natalyayê xêr e. Min got Natalyayê xêr e. Na yanî ez hêvîdar im miletê me va rexne nekin ji ber ku Hedefa vê yanî projê hebû. Hêvî be carek tê nadim te vîna xwe yê ez kirî me dil da min nade te pirha xwe. Natalia tu mêvana me bû em gelek keyf xweş bûn zor spas bo te. Spas dikim ji bo we jî ji bo ekîba we jî serkeftin ji bo karê we.